Pêxemberî çi got selavat Xwedê li ser be? Gotî ya yekê gotî gaddul basar. Gaddul basar. Çavê xwe sitareke ji nazarê. Nazara heram. Çavê xwe sitareke ji nazara heram. Jinkeke tu raborî, kiçkeke ji raborî nesehkê, çênabît heram e. Çênabît tun tu mutabaa xelkî bikey. Yan jî meselen wê hey dirêj e, wê hey kurt e, wê hey sor e, wê hey spî e. Wala wê henî yê lenger e, wê hey kore ye, wê hey şil e. Peygamber Îslam gotî we nekin. Gaddul basar. Taybetî gaddul basar bo çi têtin? Bo mesela nezara heram. Qul lil mu'minine yaghuddu min absarihim ve yahfazu furucehum ve qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinne ve yahfazna furucehun. Xwedê Teala Qur'ana pîroz de Sûreta Nur de bêjte bisurmana. Bêjte Pêxemberî aleyhî selam bêje bisurmana zalama û jinka. Nazarê neken û nefsa xwe parêzin ji heramiyê, ji xirabiyê.